Pêvajoya ku îro entegrasyona demokrasî di perlemanterê Tirka de tê nîqaşkirin û li cem hikûmeta demkî ya Sûrî tê nîqaşkirin û cihê din di rojevê de di nîqaşê de ye, ew ya keda Şehîd Egîdan e, keda Şehîd Mihemed Xeyrî Durmuşan, Kemalan û Sarayan û Zîlanan e. Ji bo vê yekê jî di rojekî wisa pîroz de ku em vê yekê bi bîr tînin, em hêvîdar in ji hemû gelê me bi pêvajoya entegrasyona demokratî de bibin yek ku em xeyalên Egîdan û Xeyrî Durmuşan û Sarayan Zîlanan di Rojhilata Navîn di Kurdistanê de em kanibin pêk bînin. Panzey Tebaxê weke hûn dizanin em jê re dibêjin roja vejînê, roja yekemîn ku Şehîd Egîd tê de fîşeka yekê avît li beramberî em bêjin zilm û zordariyê. Ev fîşek jî ji her kurdekî re bû pêngavekî mezin ku dest bi şoreşa azadiyê bike. Wekî ku hûn dizanin pkk di sala par de em bêjin li çiyayên Kurdistanê dest bi pêngavekî nû kir ew jî çekdanîn bû. Bi şer dest pê kirin û bi aştiyê çekê xwe danîn. Panzdehê Tebaxê li hemû gelan bi taybetî li gelê Kurd û Rêber Apo û Gerîlayê Serê Çiyan pîroz dikim. Tedî sala 1984 an de di eynî royê de di eynî heyvê de fermandarê me yî mezin, fermandarê fermandaran Heval Egîd fişenga yekemîn ji bona şerê çekdarî tedî li gundê Êlihê teqand. Ew teqandina wî ya fişengê ji bona me Kurdan bû vejîn. Tedî Kurd ji koletiyê, Kurd ji tarîtiyê derket, derkete ronahî.